He kovan baqî nivîsî koça edebiyatê yan edebiyata koçê. Koça edebiyatê yan edebiyata koçê. Ji zû ve ye ev sual hişê min dike bêçaretiyekî zewal. Edebiyat koç dike yan koç edebiyata xwe ava dike. Duxana cixareyê wekî sivikahiya sualan difire ezmên û rengê şerabê wekî giraniya gotinan direce erdê. Ne firîna duxana tîpan dikare here jorahiya dûr, ne giraniya gotinan dikare dakeve ji rehiya kûr. Ez miyê bi palgeha xwe re hem difire jorahiya dûr, hem dadikeve ji rehiya kûr. Gava ji tirsa wan min ji welêt koç kir, ez kesekî nivîskar bûm. Gava koç di zindana serê min de bû hêsîr, ez bûm nenivîskarekî dilê nivîsê. Nivîsandin welatê min e ey koça pêknehatî. Serê min zindana edebiyatê ye ey populîzma bi zorê hatî. Sala 1990 di îşkencexaneya Mêrdînê de 22 rojan 22 şêwazên îşkenceyê li 19 saliya min ceribandin bo ez jî bibim rêwiyê koçê. Koçê ez anim perevê vê rojavayê. Lê edebiyat ma li dewsa min a berê. Cihênê tewa min lê ji berê çîbûna kelemê ve serê min jî wekî serê jamacî a kincayît zindana ebedî a edebiyatê ye. Erê serê min û kincayît û ew ên di zindana ebedî ye. Edebiyat nekare jê koç bike, ne koç dikare edebiyatê ji zindanê derxîne û çîroka fîlarê binivîsîne. Li quncikek jiyanê pêrgê Henry Miller dibim. Bi rûyê Parîsê de dimîze, ez jî bi rûyê İzmîrê de. Pişta xwedim Bêrûtî û berê xwedim rûyê pişta Miller. Dibêjim bibore ez dikarim sualekî ji te bikim gelo. Pêd hesim dengê min jî wekî dengê rojhilatê dunyayê ketiye. Lê guhên Miller bêtilên gerdûnî ne û ji dengê wê de gotinên min dibihîze. Çavên wî û pişta wî li min berê min û mîza wî li rûyê Parîsê. Devê wî vedibe û dengê dunyayê dibile. Heke tu suala xwe nekî ez ê rûyê te bikim Parîsa şûştî. Devê min heşê min dike generalekî wergeriyayî û dibe milletekî qetiyayî. Gava nivîskar koç dike edebiyat dibe neteweyî yan gava edebiyat koç dike nivîskar dibe millî. Bi şoka pantorê wî erdê dike tingînî û tilîkên wî çêrên hard ên Amerîkayê li dunyayê dibarînin. Hemû dîktator bibin yek jî nikan edebiyatê ji zindana welatê serî û serê welat sirgûn bikin ez benî.